Helbet Akrê mîna yek ji qezayên kevnar ên Kurdistanê ku hembêza devereka berîn diketin ji rûyê şînwarê mêjî û dîrokî ve. Akrê ya dewlemend e bi gelek cihên hêma û cihên şînwarî dîrokî ku her hêma û cihekî şînwarî taybetmendiyeka taybet heye ji rûyê şînwarî mêjî û dîrokî ve. Herwesa Akrê ya dewlemend e bi çendîn kelûpelên xwe yên şînwarî û dîrokî ku her kelûpelekê şînwarî dîrokî taybetmendiyeka taybet heye di biyavê şînwarî û dîrokî de. Ma wek Rêveberiya Şînwarin Akrê me hemî hewlên dan bi nivîsarên fermî ku pêwîstî bi mozexaneyeka şînwarî û filiklorî heye ji bo devera Akrê bête vekirin. Çimkî Akrê ev kelûpelên şînwarî pêtî bi wê yekê ku bêne nimayîşkirin di nav mozexanê de. Çimkî Akrê geştyarekî zor seredana Akrê dike ji bo geşt û seyrana. Ya fere ku ev mozexane hebîtin li sinûrê devera Akrê ji bo dîtina dîmenên balkêşên evan Cihên şînwarî û evan kelûpelên şînwarî dîrokî wedî bîte dihatekî ji bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ekîd me gelek kelûpelên şînwarî di heniyê hatîne nav nav kartona de me helgirtîn. Pêtîv wê yekê evan kelûpelên şînwar di nav cihekê wesa bihêne nimayîşkirin ku Nebine egerê wê yekê ku ritûbet evan cihên şînwarî bigirîtin, evan kelûpelên şînwarî bigirîtin. Fedî min egerê wê yekê ku ev kelûpelên şînwar pitir bêne nimayîşkirin ji bo xelkê me bo dîtina dîmenên balkêşên evan kelûpelên şînwarî dîrokî.